Belê temaşevanê hêja sebaretî vê pirsê birêz Mehmûd Ehmed ew cêgirê Emîndarê Giştî yê Tevgera Nadil Axid Haqî ji Bexda digel me ye. Birêz Mehmûd êdî ev proje yasa ku niha li parlemanê nîqaş li ser tê kirin ku bibe yasa û bête pesendkirin gel û bû karvedan li pey xwe anîne. تحية طيبة لك وللمشاهدين الكرام. Silav ji bo navê min Mehmûd e ji bo ku hûn serrast bikin. Yasaya yasaya azadiya raderbirînê ev projeyasa parleman dixwaze ku deng li ser bide û derbas bikin. Ev ev yek bi rastî jî nayê qebûlkirin. Partiyên siyasî yên demokratxwaz hemû jî li dijî wê yekê radiwestin. Wek hûn dizanîn ev yasa ev desthilat desthilat ji bo xwe bi kar tîne heta ku berjewendiyên xwe ji bo berjewendiyên xwe bi kar bîne nehêle ku azadî hebe, azadiya raderbirînê çênebe. Ev heya jî bi rastî cihê metirsiyê ye li ser asta li asta wan riyên ku ev yek tê kirin ku çawa wê dengdan li ser bê kirin zelalî tê de nîne bi rastî di prosesa dengdanê de heta niha nayê zanîn ku wê dengdan çawa bibe heta niha di karnameya karê perleman jî nehatiye eşkerekirin ka ev projeyasa heye yan na, ev aya hew jî cihê metirsiyê de ye, pêwîstiye pêwîstiye nîqaş li ser bê kirin, gengeşe li ser bê kirin. Di dema di dema derbasbûyî de me dixwest ku ev yasa ev projeyasa biçe nava hikûmetê, li wê de hikûmet jî nîqaş li ser bê kirin, çalakvanên siyasî, çalakvanên sivîl, Nîqaşê li ser bikin, nerînê xwe li ser bidin ka çawa be ev proje. Niha perleman jî dixwaze deng li ser bide lê bi saya Xwedê îro dengdan li ser nehatiye kirin. Belê birêz Mehmûd, Emînîstî International ewê jî serinc ser heye vê projeyasay bi projeyasayeke nekamilbûyî sinûrdarkirina azadiyên re'yê derbirînê nîşan dide. Kewata hêjta ev projeyasa nebûye yasa karvedanê nêvdewletî jî li pey xwe anîn. Bi ya te kîj alî û hêze gelo li pişt derkirina vî yasayî ve? Helbet em Ew aliyê ku tirsa wan ji dengên azad re heye, ji nerînên azad heye ku ew alî ew alî dizanin pê çi gendelî kirine, ji wê yekê ditirsin ku em wekû aliyên demokratxwaz gendeliya wan eşkere bikin, xwepêşandanê me ji bo wan bûye tirs bi rastî. Ewana dixwazin bi yasa ji bo berjewendiyên xwe yê taybet bi kar bînin. Ev alî, ev aliyê, ev alî ew aliyên ku rûbirûbûna me kirin di di şoreşa Tişrînê de, dema ku li dijî me rawestiyan, rûbirûbûna xwepêşanderan kirin, dixwazin berjewendiya xwe, ji bo berjewendiya xwe vê projeyasa ya ku bibe yasa bi kar bînin. Wek ku dizanin ev alî dixwazin deng li ser bidin ku bêyî zelalkirina naveroka vê projeyasayê wek ku dizanin her wiha hinek bendên destûrî jî hene derbarê azadiya raderbirînê heta niha jî nehatiye cîbicîkirin. Destûr li dijî vê projeyasaya ku wan pêşkêş kiriye. Destûr azadiya raderbirînê dabîn dike, misoger dike ji bo hemwelatiyên Iraqê. Pêwîst e Iraq Iraqeke demokrat be, azadiya raderbirînê heye, xwepêşandan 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 asayî bin. Destûr wek hûn dizanin ew dixwazin li dijî destûrê derkevin. Li birêz Mehmûd, helbeta tu zanî jî pitiriya xwenîşandanê li Iraqê hatine kirin xelk tê de hatiye kuştin. Gelek caran rojnamevan, kesên serbixwe li Iraqê hatine kuştin, hatine tîrorkirin di nava Bexda. Heta gelek caran hebû milîşatan gefên guhbirîn û difinbirînê heta ji serekwezîran xasine bû nimûne sedemê Kazimiyeke li bîra te be. Diçin bêguman hêrişî ser saziyên ragihandinê weke berî çandeke televîzyonek li Bexda hate girtin bi yekcarî. Kewata di vî serûbendî de gelo? Îraq dibe rev çi araste çî biyate. Li çarçoveya vê vê bêserûberiyê em ê vegerin çîroka sereke ew e çîrok ku divê çek di destê dewletê de be. Ez ê behsa wê yekê dikim niha dewlet Dewlet di destê çek de ye. Berûva jî wê yekê çek ne di destê dewletê de ye. Wek hûn dizanin niha çek di destê wan grûpan de ye. Ev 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 grûpana ev grûpana bê serûber di nava di nava cadeyê de kiryaran dikin. Çavê wan girtî ne li dijî rojnamevanan xwepêşanderan dikujin. Ev e çekên bêserûber çekên ne destê dewletê de. Heta niha heta niha tu heta niha dewletê tiştek vê nekiriye. Wek hûn dizanin pêwîst e çek tenê çekê dewletê be. Li hemû cîhanê ev yek heye. Lê li nava Iraqê heta niha tiştek wisa nîne. Di nava destûrê de pêwîst e ev çek di destê hikûmetê de be. Ev çek ev çek niha di destê grûpên îdeolojî de ye. Pê hemû kiryarên kiryaran li dijî xelkê Iraqê, li dijî rewşenbîrên Iraqê, li dijî rewşenbîrên Iraqê, rojnamevanên Iraqê dikin. Ev grûpana destê xwe danîne ser hemû Iraqê. Welê birêz Mehmûd Ehmed, Cêgirê Emîndarê Giştiyê Tevgera Nazil Axid Haqî ji Bexdad gel me bû. Gelê spas.